اره بله بله آرمانج یعنی پیشی هر تشتی آرمانجا پاپ کرده براستی اوه ام خوازن کەڤنەشۆپیەکی دقادا دیجیتال دا ئاوا بکەن دقادا پۆپولەر کولتورێدا çanda popüler da ava bikin ku kovara me bigihîje zêdetir bigihîje ciwanan zêdetir bigihîje xortan ku armanca me ya sereke jî bi rastî ciwan e yani zêdetir em dikarin bêjin ku ciwanên temenê wan di navbera 18 û derdora 30 salî 35 salî wan da em xîtabê wan dikin zêdetir niha tabî mefhuma popüler yani têgeha popüler di nav Kurdan da bi rastî hin piçekî menfî yani piçekî wek eyb û şerm dihat zanîn heya radeyekî lêbelê helbet tê te nîqaşkirin bawê ka akademîk tên nîqaşkirin ka çanda popüler baş ya xerab lê divê em vê yekê bizanibin yani çanda popüler bi bajarbanî û her wiha bi sanayiyê bi pîşesaziyê dest pê kiriye herkes bi hevra diçe sînemayê heman cilûberg li xwe dikirin د انجام وی صنایع بونه دا باجربانی بونه دا جی çandeke girseyi dest pê dike ku bi Tirkî dibêjin kitle kültürü dest pê dike di encama vê yekê da jî çi dibe hin mît û fenomenên popüler derdikevin bêguman di nav Kurdan da jî tiştên popüler hebûn lêbelê zêdetir dernet ketin pêş me xwast ke em bibin qadekî platformekî dijital ji bo çanda popüler ya Kurdî zêdetir em li ser موزیکê li ser sînemayê li ser şanoyê li ser gelek babetên din ku heta niha zêdetir derneketinin pêş em dixwazin berê xwe bidin vê qadê bêguman yani herî zêde jî ji ber ku em kovareke netorîkin karê me hinekî din bi rastî rihettir dibe û çapkirî jî nînin metbû jî nînin wekî ku min berê jî got zêdetir karûbarê me hêsantir dibe siviktir dibe û her wiha formata me jî ji xwe li gorî formata dijîtal e ji loma jî em dibînin ku di nava 2 sal û nîva da bi rastî me serkeftinekî bi dest xistiye û em dixwazin vê serkeftinê berdewam bikin wek kovareka popüler ya Kurdî û mesela me biryarekî wiha dabû me got kesên ku mirînin em ê behsa wan nekin yani kesên ku mirînin nivîsê wan helbestên wan tu carî heta niha mesela me di kovara pop Kurdê da me tu helbestekî çap nekiriye em dibêjin bila ew kovarên din vî karê bikin em dixwazin zêdetir li ser tiştên aktûel yani li ser şanoyê henin li ser zewacê henin li ser azibiyê henin li ser mijarên wiha fenomenên Twitterê mesela me cî dayî wan her wiha YouTuber û em dikarin bêjin ku mesela meseleyên aktûel çi hevin di rojeva Kurdan da mehleyan Kurdan da em dixwazin cî bidin wî mesela hejmara me ya dawî da me li gel Hiner Selîm me röportajekî çêkiribû û di her hejmara me da jî bi rastî wek dosyayeke lêpirsînê jî çêdibe yanî çend babet û mijar û meseleyên giring jî ciddî jî em cî didinê mesela di hejmara dawî ya hejmara heştan da me cî dabû li ser meseleya wergera ji wergerê wê demê tê wek tê zanîn gelekî di rojeva me dabû lewra sûc û ceza bawerim ji Tirkiye hatibû wergerandin bo kurmancî ev yek herî zêde di mehla Kurdan da di taxa Kurdan da dihat axaftin me li gel pispor û wergerên şarezayên vê babetê me cî da ka em lêpirsînên wiha jî em dikin û wekî ku min got zêdetir yanî armanca me kitleya me girseya me ciwanin û em dibînin ku ji xwe qadên dijîtal înternet platformên dijîtal gelekî zêde tête bikaranîn tête emilandin di nav Kurdan da jî gelek tê emilandin nexasim jî xort û ciwan zêde diemelînin niha em kovareke çapkirî bûna bi rastî gelekî wê sînordar kirîbiya yani kitleya ku em ê xwe bigihînin lêbelê ciwan bêpere belaş ya jî xwînerên me dikarin bitikînin li ser tabletên xwe ya jî li ser kompîterên xwe li ser telefonên xwe yên mobil baweyeke rehet nava deqekî da dikarin 15-20 megabaytê ji xwe tuncay her kovarê me her hejmarê me baweke hêsan dikarin daxînin û dûra jî kengê kêfa wan bixwaze dikarin bixwînin